Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أستعيذ بالله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Hûn bi xêr hatine derza me. Elhamdülillah em gihane derza xwe ya 13 ez texmîn dikim inşallah. Me gota derza xwe ya berî me ser demokrasî behs kir. Me gota demokrasî dînik e. Çilo Hristiyan û Yehûdî dîn bê demokrasî jî dîn e. Me zaten ê berî me gota hukûm heqê Allah e, çima heqê Allah e? Û yek hukûm bidê însankî dî yen partîk bê, grûpkê bê, aîlek bê, dewletkê bê, hukma wî însanî çi ye? Mêzin îro wextê em musliman werin bêjine hukûm heqê Allah e, Allah serweriyê me ye, Allah hukûmdarê me ye, gelek em vê naxinê bixine emela xwe de jî. Vêga mesela însan tên dibêjine mesela hukûm ya mîllet e, yen ya qewmê me ye, însan mesela dirabin pê demokrasî hukûm dikin, diçine raya xwe de demokrasiyê, işte ew demokrasî dixine heyata xwe de. Meyzên me gote zaten di çeşîtê demokrasiya ne. Demokrasî dîn e. Çawa Hristiyan Yehûdî dînik e, însan tabî dînê demokrasiyê jî ne. Dînê demokrasî lakîn dînê mezin e. Ê vê sala me ev 100 salê ê heta vêga çûne demokrasî dînê mezin e, bin wir de dînê Hristiyan tê û Yehûdî tê. Çünkü hemû pey bin dînê demokrasiyê de ne. Me gote di çeşîtê demokrasiya ne, cakê demokrasîka yekser heye, mesela qerarek dixwazine bidin, tên hemû qewm dipirsin. Û pere hemû qewm dibêjin em dixwazine vê nake, seçenek mesela aha ev, yan vê nake, mesela qewm hûn çilo dixwazin, hinek dibêjine vê, hinek dibêjine vê nake, ekseriyet wê çilo derstê xwe rakin qerar bidin, ha wê nake hukûm qebûl dikin. Demokrasîka dî em heye, çünkü ev vêga zor e wextê 70-80 milyon însan hebin, vê nake nikarin çêkin. Çi dikin? İnsan tên raya xwe didine mesela partîkê, peyre ew partî ji partiyê çend însan dikevin nava parlamento de û nava wî parlamento ji bona ew însan ê ku raya xwe daye ji bona wî pere hukûm û qerara derdixê. Ev nake mesela partî ji bona te diçê wir hukma didê. Çilo însanek rabê raya xwe bide partîkê, ew partî bê însan mirova bikeve parlamento de hukma bidê, ew însan jî dibê müşrik. Ew vêga mesela hukma nedê. Nebêjî mesela ev tiştê heram ber helal bin, ev ê helal heram bin, dîsa ew jî dibê müşrik. Çünkü wî raya xwe daye, wî wekaleta xwe daye de. Mezin zaten me vêga ser we nake behs kim. İnsanek êgo vekaleta xwe bide, yekî ev nakê dînî me de İslamê heye. Çünkü mesela vêga ayda qurbanê were, hûn dixwazin qurbankê bigurê nelo. Belkî hûn dixwazin perê xwe bişîne Afrika, yên deverke dî, yên hûn vêga hûn nikarine bigurên, hûn bêjine însankê ji perê me pê ji bona navê me vî mesela heywanê ji bona min bigure, qurban bike. Vekaleta xwe didiye, ew jî ji bona te bêje Bismillah Allahu Ekber digurêne û ev nakê qebûl bû. Weke tu gurandiye, yani weke tu qurban kirtiye, aynî ecir û sewab tê te re jî. Aynî wilo jî çêdibê wextê însanek rabî mesela raya xwe bidê partîkê yen însankî kafir yen tağût yen facir bidê wî nake û ew însan derkevê û hukma li hemberî Allah derxê. Li hemberî Quranê derxê, ew însan rabe hukma derxê, qarşê Quranê, qarşê sunnetê tiştê heram helal bike, tu jî çilo tu wekaleta xwe day de, tu jî weke wî çilo ew dibê muşrik, tu jî dibê muşrik. Tamam. Meyzinin parlamentoya vê gayeke Tirkê dibêje mesela heqê anayasa, heqê ê ku hukma bide vê anayasa heyata însana bêje çi rast e çi çep e. Yanî mesela vêga dewletek heye çi dibêje wî însanî çi rast e çi çep e. Yani çi ceza heye çi ceza nîne. Mesela hukma Tirkî de yaskê ev hemû dewlet hene. Iraqê bê, Sûrê bê, kîjan dewlet bê hemû ka de ye. Heqê vê hukmê kitaba anayasa hukma çêkin tek heqê millet meclisi. Ew însanê ku parlamento dirûnin. Ew parlamento jî zaten însan raya xwe danê ku wa însana raya xwe nedat bana wê partî ew partî zaten hukum dernedixistin. Ew diçin hukum derdixin Tam hemberî Îslamê. Me zaten derza me ya berî me gote dînê Îslamê û dînê demokrasiyê tam zitê hev in. Dînê demokrasî mesela dîn demokrasî ye. Îlahê wê, xwedayê wê hemû însanê parlamento ne ê ku hukma derxin. Dîn însanê ku wê tabî ne ê ku her 4 salan 5 salan diçine raya xwe didinê, ew raya xwe xwe dibidinê ew îbadet e zaten îbadeta wê ye. Ha ev dînê demokrasî ye. Meyzinin vêga Însanek rabe raya xwe bide bi kîjan nêta wî hebe, nêta wî çi bê xem nake. Çi bi kîjan nêtê bê nêta wî baş bê, xerab bê, bixwaze şerîatê bêne, bixwaze qencîtî edalet were, ew însan dibê muşrik. Ew însan vekaleta wî didê wî însanî. Xem nake pê kîjan nêtê bê. Wextê tu vekaleta xwe dayî de, ew za pere çar sala çi bike, pênc sala çi bike, Ew pere nema dest te de ye. Eme tu ew zam çi bikî, tu jî mecbûr cewaba wî roja qiyametê bidê. Mezin vêga mîsal kes dime pîrekek vêga rabê zilamê wê vefat kirdibe. Bêje zarokên pênc zarokê me ne, ew ê zarokê min nêza mirin. Ez dixwazim me gezek nan bênime malê, ê xwarin nîne ez çi bikim, ez ê çime laşê xwe firoşim, ez ê çim fuhûşî kim. Ev tişkî wilo rast e. Nêta pîrekê baş e. Dixwazê nan bênê malê, ê dibêje ez çi bikim, diçê laşê xwe difiroşe pê zilama dirazê. Nêta pîrekê çiqaşî baş bê, ew tiştê ku dike heram e û ne rast e. Em jî vê nake dibêjin, însankî nêta wî çi bê, raya xwe bidê, ev ne menheca Rabbê me ye, ev ne rêya rast e, ev rêya şirkê ye. Însanek ku şirk bike, ew însan nema dikeve cenetê. Bifikirin, hemû emelê wî însanê ê ku dike, mêj bê, hec bê, zekat bê, sedeqe bê, îbadeta kîjan bê, hemû boş diçin. Weke vêga bîdonik av were hebe û rajne qurtke tenê û necîs bixine nava wir de ew hemû bîdonê avê dibê pîs û necîs û nema karine wê avê vexwin destmêj bikin. Çîke tenê bû ha nuqteke tenê bû av necîs xiste nava bîdonê avê tişi bû ema hemû bîdon bûn necîs. Ev jî pê îmana we ye. Wextê şirk Hûn şirk bixine nava wê îmana xwe de. Kêm jî bê, piçike tenê bê, çimkî ya şirk gelek kêm nîne. Ya şirk e ya ne şirk e. Bikeve nava îmana we, hemû îmana we, emelê we boş diçin. Zaten me vir zehf ayetçî xwend derzê me ê berê. Vêga mesela însanê ku em bipirsin, însanek rabê raya xwe bidê, hukma wî însanî çi ye? Rast nino. Mesela vêga însanê kerê cem sindoqê, sindoqa demokrasiyê rabê û raya xwe bidê partîkê. Hukma wî însanê ê ku diçê li ber wê sindoqê û raya xwe bidê hukma wî çi ye? Meyzin şeş nuqta zê vêga bêjim ev însan ev şeş nuqta heq dibin ji bona wî însanê ku raya xwe bidê. Yek, însanek rabê raya xwe bidê wî partiyê Ew hukimdar pey re çi bike sûncê te jî nava wir de heye. Mesevêga tu vir dirûnê tu raya xwe dayê mesevêga vê dewleta xwe reîsê dewletê mesela. Ew diçê mesele vêga Sûrî zaroka dikujin. Bomba mesele İncirlik çika eskeriya Amerîka heye ABD wira Amerîka wir radibê diçê Sûrî bomba tavêjê. Diçê wir Afganistan Iraq bomba tavêjê zaroka dikujin. Pîrek vir dikujin. Roja qiyametê te herê cem Allah, ew ê Allah bêje, Ey însan, tu çima tu zarokê ê sûncê wan nebû tu wa kuşt? Dê bêje, Ya Rabbî min tişkî wilo nekir. Ew ê Allah bêje te belê, çimkî tu vekaleta xwe da wî însanî wê partiyê, ew jî nava wê parlament destê xwe rakir got na em dixwazin herb çêbê, wa jî çû wa însana kuşt. Tu sûncê te jî heye, çimkî pê raya te wilo kirtin. Tu raya xwe nedabane, belkî wilo nedibû. Ama tu jî rayê xwe dayê, tu jî pey vê de yê. Însan çi bike? Ew ê peyra raya xwe bide, ew ê banî çi bikin, ê parlamento çi bikin, suncê ê got dikin, dikevê sikurate de jî roja qiyametê mecbûr ti cewaba wê bidê Xwedê. Mesela vêga tê reîsê dewleta Tirkiyê vêga hûn zan zaten kî ye, hemû zan kî ye. Vêga werî mesela bêje berî vêga digot Obama dostê min e. Obama dostê min ê en mezin e, ê baş e. Trump hevalê min e. Putin Dostê min e, pevra min çend dondurmê xwe nelo. Ev fotraf zaten hemû derkevne xebera. Însan dibînin, wir însan dikujin nêza dimirin. Wir diçine destê xwe dine wa însanê zalîm Pûtîn û dondurmê pevre dixwin dibêjine em dostê hev in em ê pevre ticaretê dikin. Pê Îran ticaretê dike ew însan. Dibêje wî muşrikî dostê me yî, ha tu jî wî dixê dostê xwe. Tu çiqasî bêjî ya Rebî tişkî wilo nîne, ema tu raya xwe dayê, ew zaten pê raya te ve emela dike. Çunkî tu raya xwe dayê wiqa qewet stand û diçê wilo dike. Allah Quranê çi dibêje meyzêne de hîç bîr nekin ev herbê ku îro dinyayê hene ne ser pera ne, ne ser petrol in. Herbê dinyayê îro herbê selîbî û qarşî îslamê ne. De hîç bîr nekin. Meyzên Bush Wextê herb li hemberî Iraqê kir, wî pê zimanê xwe got, gote em vir herba salîbiyê dikin. Hûn dizan berî vêga 900 sala berî vêga wextê ew salîbî ketine Qudûs de û pera Selahedîn Eyyûbî dîsa Gerîstan hep dîsa dixwastin wa Muslimana wir dikuştin dîsa Qudûs bistînin dibêje ev herbê ku em îro dikin ev herbê salîbî ye, ev herbê dîn in. Dîn Hristiyan û Ka û Musliman dixwazine Îsa dakevê û Siyonîzm dewleta xwe wir çêke. Mêzên vê hîç vî nake bîr nekin. Ev herbê îro ê herbê dîn in. Go wilo bana go heqeten petrol bana Venezuela heye. Petrola Venezuela gelektir ji ya Suudi Arabîstan e. Çima mes Amerîka naçe Venezuela naxê? Hem nêzîkî wî ye, hem qeweta Venezuela nîne. Hem çima naçe wa wa wê dewletê naxe? Wir tu şi petrol heyan. Çünkü harb nêta wa harb ji qarşê İslamê ye. Li hemberî dînê İslamê, dînê heq e. Allah çi dibêje wextê insanek ra bêje ha ev zalim dostê min e. Allah Kur'an dibêje ya eyyuhellezîne amenu la tettexizul yehude wen nesara ewliya ba'du. Ey ê ku hûn îman dikin, Yahûdî û Hristiyan nexine dostê xwe. Allah dewam çi dibêje? Ba'duhum ewliya'u ba'd. Ew Hristiyan û Yahûdî dostê neqeba hev de ne. Ema hûn Musliman wan nexine dostê xwe, ew neqeba hev de dostê hev in. Ve men yetewellehum minkum fe innehu minhum. Innallahe la yehdi qewme zalimîn. Ema kî wan nake bixê dostê xwe, ha ew ji wa ye. Û Allah hîdayet nade însanê zalim. Allahu Ekber, Allah dibêje wa zalim e, ev Hristiyan Yahûdî nexine dostê xwe. Hûn ê bine weke wa gon bixine dostê xwe. Çimkî Musliman û ne dostê wan, ew neqeba hev de dostê hev in. Dewam Allah çi dibêje? Ema Putin dostê min e. Amerîka Trump dostê me ye. Diçin destê xwe dine wa. Ê zalimê ê ku dînê Îslamê nefret dikin. Allah dewam çi dibêje? La yettexizul mu'minîne el kafirîne ewliya min dûnil mu'minîn. İnsan ki mümin ji cihê Müslüman kafir naxê dewra wî de. Yani insan ki mümin, insan ki kafir naxê dostê xwe. Piştî ku insanê mümin wir hene. Ve men yef'al zalike feleyse minallahi fî şey. Ema kî vî nakê bike bere zanibê alîkarî cem Xwedê hîç nema tê jê re. Allahu Ekber. Kî rabe Yahûdî û Hristiyana kafira bixê dostê xwe, Allah alîkariya xwe ji wî qut dike. Tamam. Vêga însan tên dibêjine ya ma tu vêga wilo dibêje ê ma ber dewlet çi bike? Ber reîsê vê dewletê çi ke? Go wilo neke, go nekeve dostê wan, ew ê ên ew dewleta me jî xira kin. Mêzê eynî ev xeberê ku digotin însanê munafiqê Medîne jî digotin. Dihatin cem Muslimana digotine peygamberê me Ya Resulallah ev muşrik dostê me ê hê berî vêga bûn. Em dixwazin neqeba xwe de wilo germ bihêlin de em îşê Muslimana sivik bikin. Allah ayetê nazî dike. Allah dibêje Welew kânû yu'minu billâhi wen-nebiyyi ve mâ unzile ileyhi mâ ittehazuhum ewliyâe velâkin kesîran minhum fâsiqûn. Ha ew nake ku bi rastî ku wa nake bi rastî îmana xwe pê Allah û nebiyê wî û kîtaba wî anîbana wa nake nedixistine dostê xwe. Ema maalesef ekseriyetê wa nake fasiq in. Allahu Ekber. Allah vê nake qebûl dike. Ev çi mazeret e? Tu dirajî însanê kafir ê ku birayê te Musliman dikuje. Ê ku dixwaze dînê te duşmana duşminê dînê te ye, duşmanê Îslamê ye, tu wî dixê dostê xwe. Allah dibêje tu wî bixê dostê xwe ne alîkarî cem me ye, tu ji wa yî û zaten tu munafiq î, tu fasiq î. Allah vê nake dibêje. Ev hûn raya xwe didine wa, sûncê wa, çilo diçin mesela însana dikujin, eynî hûn jî sûnc in. Hûn jî roja qiyametê kevê sukra we de hûn ê cewab din cem Allah. Însan ber tam bifikirin. Berî vêga însanê wê dewletê derdiket gotine me çend fabrîqeyê bîra ê nû me vekirtin. Me nizan 20 fabrîqeyê bîra me ê nû vekirtin. Roja qiyametê wê Allah bêje te jî tu çima bîra difirot? Tu bêjî ya Rabbî walla min çi nedikir. Min xwe însanê ku bîra vedixwat min dûr dikirtin yanî çilo ez bifiroşim Allah. Ew ê Allah bêje na tu vekaleta xwe tu raya xwe da wî însanê wî jî pê wî raya te çû va nakê kir. Ema ya Rabbî nêta min ew bû na. Çima na? Ez dewam pey re bêjim ew çima na. Çû roja qiyametê tu rabû ew ê Allah bêje çima tu raştî faîzê? Tu çima faîz da însan dibêje ya Rabbî min xwe faîzê dûr kir ew ê Allah bêje na ew partiya ku dewleta ku tu raya xwe dayê de çû Faîzê yasax nedikirtin. Me ez bifikirim vêga hûn diçine keçikê dixwazin ero. Mesela vêga zaroke wa ye hûn diçine keçikê dixwazin hûn pê diya xwe bavê xwe diçine mala we. Ew jî hûn jî dibêjin kurê min mesela baş e ne şerabê vedixwe ne diçê zina dike mesela ne diçê tişkî pîsîtî dike. Kurê min kurkî tertemîz e. Raya xwe mesela dê partî ke. Aslında ew kane bêjine ew kurê we pîsîtiyê dike, şerabê difiroşe, qumar dilêzê, qumar wî re heye, faîz wî re heye, zina wî re heye. Em ê bifikirin. Ku bêje çima? Çünkü ew raya xwe dê wî însanî ê ku va nake helal dike. Ê ku va va tişta dewleta xwe de yasaq nake helal dike. Tiştê ku Allah heram kirdiye ew tê helal dike. Ti raya xwe dê wî însanî wa nake û pere tê dibêje kurê min temîz e tişkî wilo nake. E piştî ku ti raya xwe dayê mezin bifikirin. Însanek rabe pîrekê bifiroşe navê wî hûn zanin çi ne lo? Navê wî belî ye. Ê mesela vêga dewletik were hezar pîreka bifiroşe û polîsa dêne devî deriyê wa kerxana wa cê zina de însan rehet rehet zina bikin. Her şeş meha wa pîreka bibine cem doktora kontrol bikin. Ê navê wî dewletî çi ye? Eynî ye. Ku însankî vî îşî bike navê wî çi ye û ku dewletik bike çi ye? Dewlet ê mezin ew e zaten ê ku vî îşî dike. Be wilo însanik roja qiyametê rabe ev hemû tişt ê ku wê dewletê girtiye ew ê sukra wî de jî bê ew ê Allah ji wî nake hesabê xwazin. Mezin vêga belkî memleketê me Tirkî hûn karine bêjin vêga heta ev 90 salê ku çûne belkî vêga ev reîsê ê ku vêga vê dewletê ev dewleta vêga AKP mesela em nakî be vêga mesela ya ji hemûka ya baş e. Çünkü çima kopriya çêdikin rast e jî yanî kopriya çêdikin cehda çêdikin qistexana çêdikin mesela maaş didine însana yanî mektebe rehetbûn aniye rehetbûn heye ama hiç bîr nekin Mezinê dewletê, serokê wî dewletê Tirkî weke ê vêga pê dewletê dî wiqasî anlaşma çênekirtiye. Yanî mesela Amerîka re bê, Rûsya re bê. Weke vî ev reîsê vêga wiqasî ketiye anlaşmaya Amerîka de û Pûtîn de û Rûsya de û Çîn û Japonya ê berî vêga hîç tişkî wilo nedikirtin. Ema Allah dibêje wan nake nexe dostê xwe. Bewlo zaten reîsê vêga Hûn jî zan belkî vika projeka mezin heye rojhelata navin ew wextê siyonîzm were dewleta xwe çêkir vêga mesela Erdogan bûye serokê mezinê wê projeyê. Yani wil qasî ware pevre dostê hevin heta ku dixine mezinê wê projeyê. Yek me çi got însan kiraya xwe bidê yani çi hukma wî hemû suncê ku ew ê banî ku dewlet dikê dikevê sukra wî de jî. Heram helal bikin, helal heram bikin, çi bikin hemû dikevê sukra wî. Însan bimirin, herb bikin, faîz, zina hemû helal bikin, hemû dikevê sukra wî de jî. Yek. Dido. Însanê ku raya xwe bidê hukma wî çi ye? Însan ê ku raya xwe bidê xem nake pê kîja nêtî bê ew însan dibê muşrik. Ew însan şirk dike, kengî çê ber wê sindoqê raya xwe bide, şirk kirtiye û dibê muşrik ew însan. Meyzenin Allah ev hedîsê kay pêgamberê me ji Muslim û Buxarî de tê rîvayet kirin. Abdullah ibn Mesud tê cem pêgamberê me dibêje ya Resulallah eyyû zembî azam ey Resulallah hengî guneh mezin e ê herî mezin e kîjan ji guneh azîm e mezin e? Dibêje qala Resulullah en tec'ale lillahi nidden ve huve xalaqak. Piştî ku Allah te xuliqandiye, te çêkirtiye, tu li hemberî wî şirk bikî. Tu sifat kî ê ku Allah heq dike, tu bidê hinekî dî. Ha ev nakî şirk e, ev ê herî mezin e. Meyzênin îro dewleta me vêga mesela tê nelo dibêjê mesela hukum heqê qewma bê şert hukum heqê qewma. Ê dînê İslamî çi dibêje? Înil hukmu illa lillah. Sure Yusuf ayeta çilî de hukum heqê Allah bê şert. Ev sifat tek Allah ji bona xwe heq dibîne. Meyzenin vêga sifat nene heqê Allah in. Ev sifat tek Allah re ne. Kes gidî nikare bêje ev mire. Ev çi mes El Elîm ê ku hemû tiştî zanê. Mesela tu vêga rabî bêje şêxê me heye hemû tiştî zanê çi qelbê min de ye çi xeybê de ye ew însan Şirk kirdiye. Ê ku bêje ez ve hemû tişta zanim dibê taxût. Çima? Çimkî sifat ki ê ku Allah tek ji bona xwe heq dibîne, ji bona xwe dibîne. Ev însan çi kirdiye? Xwe xistiye Xweda, xwe xistiye taxût û bûye muşrik. Ê ku bidê pey muşrikan. Mesela Allah dibêje Allah el baqî ya. Allah ne pêşiya wî heye ne sona wî heye. Allah ebedî ye. Ê tu vêga werê bêjî mesela ha ev filan filan ew jî ebedî ye. Yani sona wî nîne mesela vêga azman sona wî nîne ebedî ye. Tu wilo bêjî tu bê muşrik. Çi ev sifat tenê sifatê Allah e. Tu nikare wilo bêjî. Ev sifatê Allah weke hukum jî. Allah dibêje înil hukmu illa lillah. Hukum tenê heqê min e. Vêga însanek rabe vê rabe bêje ya Rabbi ez ez jî hukma dim ew însan dibê taxût hukmê ku Allah ji bona xwe dibîne dirajê ji bona xwe jî. Hûka ne vêga wan bêje ey temam azad tu wilo dibêje mesela ma vêga nikare hukmê Allah qebûl bike û yek karê hukma bide. Allah sure Kehf te dibêje wela yuşriku fi hukmihi eheda. Allah mesela meselê hukum de mesela hukmê de Şerîka qebûl nake. Mesela ev ayet nayê gotin wela yuşriku fî lutfîhî eheda. Allah letîfbûna xwe de şerîka qebûl nake. Tişkî wilo nîne. Wela yuşriku fî rizqîhî eheda. Allah rizqa xwe de şerîka qebûl nake. Tişkî wilo Allah nabêje. Allah dibêje wela yuşriku fî hukmîhî eheda. Allah mesela hukmê de şerîka qebûl nake ê got rabin bêjne ha ev nake rast e. Em bêjne we çi rast e çi pe. Yani tiştê got heram em ê helal kin, tiştê helal heram ka hukmê qanûnê Xwedê vêga em ê dêne alî kê. Ema Allah wilo dibêje ê ka vêga ber de kitaba me heye anayasa me heye. Însan rabê wilo bêje Allah dibêje ha ev nake şirk kirtiye. Mêzinin însan rabê bi kîjan nêtê bê raya xwe bidê ew însan şirk kirtiye. Çima? Allah dibêje Elem tera ilellezîne yez'umûne ennehum amenu bîma unzile îleyke ve ma unzile min qablîk. Ma tu nedîtiye ew însanê ku têne cem te dibêjine em wa tiştê ku te re nazîl bûye ey Muhammed em îman dikin û ew kitabê ku berî te hatine nazîl bûne em îman dikin. Yurîdûne en yetehakemû îla taxût. Ema ew nake dixwazine hukmê taxûtê. Ew hukmê taxûtê qebûl dikin. Wana ew dixwazine hukmê taxûtê. Weqad umiru en yekfuru bih. Ama Allah çi gotiye? Allah farz kirtiye, emir daye we hûn vê taxûtê red û înkar bikin. Ve yuridu şeytanu en yudillehum dalalan beîden. Lakin şeytan dixwaze wa bixê rêka dalaletê. Şeytan dixwaze wa şaş bikin. Çima însan tê ê mecbûr e min raya xwe bidin, ê ma em hemû ûrine. Çima ev hemû însan tê hep yani tu çiqasî ayeta wa re bixwîne, tu çi bêjê hem Yani tu çi bêje wa dîsa tên cewab kê kar nebidin. Yani her zaman cewab ke wa heye. Çima? Çünkü şeytan dixwaze wa şaş bike. Bewlo cewab kê didin. Tamam. Çilo insanek vice rabe wa nake itaat bike, hukmê wa nake qebûl bike, itaat ibadet e. Me zaten derza xwe ber got itaat ibadet e. Çima? Çünkü Allah Allah sure Tewbe de me çend cara vê ayetê xwe dibêje ayeta sûyekê de Ettexezû ehbarhum ve ruhbanhum erbaben min dûnillah wel Mesîhu ibnu Meryem. Hristiyan alimê xwe, rahibê xwe û Îsa kurê Meryem xistine Rebbê xwe. Çima Allah bi dibêje xistin Rebbê xwe? Adî ibn Hatem tê cem peygamberê me. Hristiyan bû bû Musliman. Bêje ya Resûlallah me hîç alimê xwe, rahibê me, me nexistine Xwedayê xwe, Rebbê xwe. Peygamberê me çi dibêje? Wa nake tiştê haram helal dikirdin û helal haram dikirdin yanî çi dikirdin? Hukum derdixistin. Yani tiştê ku Allah digotin tavêtin û wa qerarê xwe hukmê xwe derdixistin. Wa jî hûn jî nedane pey wan erê. Ha îşte ev nake îbadet bû. Ev nake şirk bû. Yani hûn pey wa de diçûn ev îbadet e. Adî ibn Hatem weke însanî îro dibêjine belkî îbadet wextê herî sucûdê û rukû ware bike tişkî wilo nîne. Îtaat îbadet e Allah dibêje. Tağûtik hebe û vir Allah hebe Allah dibêje te vanakê red û înkar bike. Ema tu bidê pey tağût tu şirk kirtiye. Te îbadet ji bo navî kirtiye. Tamam. Yanî me got vêga suncê go ew însan bikin ê go raya xwe bidin hemû dikeve sukrawa û însanek ê go raya xwe bide ew însan dibe müşrik. Tamam. Sisê însanek rabe raya xwe bide wî nake wê partiyê xistiye Rabbê xwe. Çima mezinin. Mesela Rab meseleke zehf muhîm e. Çunkî zehf muhîm e em kî vê heyata xwe de dixine Rabbê xwe. Nero çunkî wextê em vefat bikin î pêşî soriya pêşî ku melek me bipirsin men Rab bû, Rabbê te kî bû? Balo gek em dîqat bikin em kî dixine Rabbê xwe nero rast e. Balo berê mane vê dinyayê Allah soz me soz da Allah ew Rabbê me ye. Mêzin Allah Quran de dibêje ve iza exaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyetihim ve eşhedahum ala enfusihim elestu bi rabbikum. Wextê me Allah vê nakê vêga dibêje. Dibêje wextê me We Adem çêkird û zurriyeta wî û ê ku pey re wan me we hemûka çêkird, me we hemûka me bakirte cem xwe. Me gote şahidbûna xwe bênin. Şahid win şahidbûna xwe vêga bênin. Elestu bi Rabbikum? Ez ne Rabbê we me. Me ez Rabbê we me? Me hemû însana me çi got? Qalû bela şehîdna, me jî gote belê ya Rabbî, tu Rabbê me yî, em şehade em şehadeta bûna xwe ji vê nakê re tênin. Em şahidbûna xwe tênin tu Rabbê me yî. Me vê nakê gote Allah. En teqûlû yewmel qiyameti inna kunna an haza gafilîn. Allah çima vê şahidbûnê, vê sozê ji me raşt? Di em roja qiyametê nebêjne ya Rabbî me va tişta nizanîbû. Mesela tewhîd û şirkê em nizanîbûn. Allah berî vêga soz da. Belkî tu vêga bîr kirtiye, berî tu werî dinyayê ema Allah vê sozê ji te raştiye. Tu bîr kirtiye. Ema ev nakê fitrata te de jiyaye. Bewl û Rabbê me gotiye, Elestu bi Rabbikum, ez Rabbê we me, me hemû însan gotine bela. Şehîdna, tu Rabbê me yî, em vê nak şahidbûna xwe tênin. Mêzenin, Allah vêga dibêje Quran de kîjan Rabb e, çi Rabb e, yanî sifatê wî Rabbê we çi ne? İnne Rabbekumullahu lezî xeleqes semawati vel arda fî sitteti eyyam thumme steva alel arş. Ew Allah Rabbê we ye. Ê ku ard û ezman Neqeba şeş roja de xuliqandiye. Piştre berê xwe daye erşa xwe. Tamam, Allah vê nake dibêje. Yughşi leyle yughşi leyle nehara yatlubu hafîsen. Ewa êgo şevê tênê nava rojê. Yani şev tê ro diçê. Peyre ro tê şev diçê. Şev tê ro diçê. Û vê nake pişt hev çêdikiye Allah. Peyre dewam Allah çi dibêje? Weşşemsu welqemere wennucume musaxxeratin bi emrê. Allah dibêje mi roj, heyv û stêrik tev bi emrê wî musaxxar bûna. Ela dîqat bikin. Ela lehul xelqu wel emr. Allah vêga dibêje hûn baş bizanibin ku afirandin û ferman tenê ya wî ye. Allahu Ekber. Xuluqandin vê zanibin Allah dibêje. Xuluqandin, çêkirtin el xaliq û ela lehul xelq wel emr û ê ku emir didê, hukum didê ya wî ye. Allahu Ekber. Allah vê nake dibêje. Rab û Rabbê xwe digerin. Rab ê ku tişta xulqandin û ê ku hukma bide, qerara bide çi rast e çi çep e, ew nake Rabbê we ya. Tamam. Bewlo em bêjine Rabbê me, Rabbê me Allah e. Ew heyata me de hukum dide. Ew Rabbê me karê bêje me çi rast e çep e, em li gora çi herin. Rabbê me vê nake ew bêje me. Însanek vêga rabe. Bay hukum ke dî de herê wî çi kirtiye? Mesela vêga tamam tu bêje tamam ez yeqîn dikim Allah hemû tiştî çêkirtiye xuliqandiye. Ema mesela hukmî ez ê dime hineke dî. Ez dime partîke însankê. Yani ez Xwedê qebûl dikim hemû dinya, azman, erd û çê girtiye. Ema mesela hukmê ez ê dime însankê dî. Pere çi girtiye? Di Reb. Allah xistê Rebbê xwe û partî wî însanî ê ku raya xwe daye xistê Rebbê xwe. Çimkî hukum jî tu kî kî heyata te de hukum bidê bêjî te çi rast e çi ne rast e. Ew nakê Rebbê te ye. Ev karî urf û adetê te bê. Tu karî bê urf û adetê me ew ê bêjê min çi rast e çi çep e. O zaman urf û adetê te tu xistî Rebbê xwe. Tu bêjî demokrasî ye partî ye. O zaman demokrasî û partî bûye Rebbê te. Çimkî ev her du sifatê Reb in. Ti va her dukan mecbûr tu bidê Allah. Ti va nedê Allah nexwe tişkî dî xistî Rebbê xwe. Însanê ku raya xwe bidê çi dike? Dibêje hûn rabin hukum bidin li hemberî Xwedê û ew însan radibin kitaba Xwedê tavêjine alîkê hukma derdixin. Win wan nakê dixine Rebbê xwe. Tamam. Çilo Allah dîsa sure Tewbe de dibêje ew ettexezu ehbarahum ve ruhbanahum erbabe min dunillah. Allah dibêje we Hristiyan Rahibê xwe, alimê xwe û Îsa kurê Meryem xistine Rebbê xwe. Çima Reb? Çimkî wan rahîba radibû, hukum dan, tiştê helal heram, heram helal dikirtin, bewlo Allah dibêje wan nakê xistine Rebbê xwe. Çimkî ê ku hukma bidê, ê ku qanûna derxê, ê ku qerara bidê, ew nakê xwe dixê Reb û ê ku bidine pay wan nakê xistine Rebbê xwe. Tamam. Çar, Me vêga gote çi ye nê? Hukma wî însanî çi ye? Ê mirov çi ye? Ê ku rabe herê ber sindoqa demokrasî raya xwe bidê xem nake kîjan partî bê bi kîjan nêtê? Me gote yek, Sûncê hemû tiştê ku ew nake dikin dikevê sukra wî de jî. Roja qiyametê gerek ew hesabê wê bidê. Di do me gote ew însan dibê muşrik. Çima dibê muşrik? Çunkî wî nake hukmê Allah avêtê alîkî û pey hineka dî de diçe. Tişkî dixê wê partiyê dixê Rabbê xwe. Çima? Çunkî ê ku hukum bidê tek heqê Allah tu jî bidê wê partiyê, tu vekaleta xwe dê wê partiyê, ew partî pê navê te diçê we hukma dê. Tu wa nakê dixê Rabbê xwe. Çar, Însanê ku rabê raya xwe bidê partiyekê çi dikê? Wê partî dixê îlahê xwe. Îlah yanî xwedayê xwe. Çima? Mêzên Fireûn Digote di sıfatê me hene. Allah Kur'an dibêje ve qala Firavunu ya eyyuhel mele'u ma alimtu lekum min ilahin gayru. Firavun digote wî însanê got zumreya dora wî digot ez ji bona we Xwedakî dî îlahkî dî nas nakim. Ayet ketî de Firavun dibêje Ena rabbukumul a'la ez Rabbê we ez Rabbê we ê herî mezin im. Çima vir Firavun dibêje mese ez ji bo nav xwedakî dî nas nakim, ez Rabbê we ê herî mezin im. Yanî Firavun çi dixwaze bêje? Dixwaze bêje yanî min dinya û ezman çêkirtiye. Na. Hemû zanîbûn Firavun însan e, ew ew jî vefat kir. Zanîbû Firavun dinya, ezman, heywana çi nekirtiye. Firavun wî çi dixwaze bêje? Meze Allah ayet ketî nazî dike dibêje وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدون في الأرض ويذرك وآلهتك Firavun însanî dora Firavun digotin Firavun ey Firavun ma dê qebûl kê Musa û ew qewmê wî rabin vê memleketê me de yanî memleketê me de fitnê derxin û te û îlahê te terk bikin. Ev vir tê çi manê? Yanî îlahê Firavun jî hebûn, pût heykelê Firavun jî hebûn, Firavun ware îbadet dikin. Ama vir Firavun çima dibêje ez Rebbê we ê herî mezin im? Yan wextê dibêje ma alimtu lekum min îlahê gayru ez ji bo nawe îlahkî dî, xwedakî dî nas nakim. Ez xweda yanî ez îlahê we me, ez xwedayê we ê mezin. Çimkî dibêje ez xwedayê we ê mezin im. Yanî dibêje ez im ê ku dibêjime we hûn çi îbadetê bikin. Ez jî heykela re îbadetê dikim. Ema ez ê bêjime we hûn kîjan wa re îbadetê dikin. Ez ê bêjime we urf û adet çi ye. Ez ê bêjime we hûn ê çilo heyata xwe meşênin. Ez ê bêjime we çi rast e çi nerast e. Ez ê bêjime we çi ceza ye çi ne ceza ye. Ne kîtaba Mûsa yan Xweda. Ez ê bêjime we. Vir Fîrawun wextê dibêje ez Xwedayê we me, ez îlahê we me. Dibêje aslında ez im ê ku hukum didim, ez im ê ku qerara didim, ez im ê ku tiştî ku dibêjim vê nakê bikin hûn ê vê nakê kin. Ku bê me ev nakê yasaq e hûn nikane vê nakê bikin. Hûn bikin ez ê ceza dime wan. Fîrawun vê nakê digot. Digote ev qeweta min e. Nedigote mesela min dinya û azman çêkirtine, min heywana çêkirtiye. Wextê ev ayet têne gotin, yani însan dibêjine belkî Fîrawun gotiye ez Xweda me. Tişkî wilo nîne. Hemû însan zanîbûn Fîrawun ne Xweda ye. Digote ez hukimdarê we me. Ez im ê ku bêjim ew çi rast e çi ne rast e. Fîrawun vir digot, ê îro însanek mesele vêga were û bêje. Ez im ê ku werim hukma bidim, ê ku qanûna derxim qerara bidim çi rast e çep e. Hûn derkevin ey musliman û bêjine na ne wilo ye, ez ê we xima hepsê de ha, ez ê cezayê bilind dime we, ez ê we surgun kim, ez ê we ez ê we qetil kim. Ê ev însan çi dibêje aslinde? Ez Xwedayê we me. Weke Firewn, ez îlahê we me. Ez îlahê we ê mezin im. Kitabik Quran ji bo nam ne önemli ye. Ez ê bêjim we çi rast e çi ne çep e. Bewlo kîjan însan bê bidê pey wê partiyê ê ku hukma Allah pê pê tiştê ku Allah nazil kirtiye hukum nekê wê nakê dixê îlahê xwe. Mêzênin Hristiyan û Yehûdî çiqasî gunhê we hene nelo. Hristiyan Yehûdî yani çend sebeba ve bûne müşrik û kafir. Allah me Kur'anê de yani wextê dibêje Yehûdî û Hristiyan yani çima bûne kafir? Ekseriyet di tişta dibêje. Wextê dibêje bûne kafir. Çünkü pêşî gotina Îsa kurê Xwedê ye haşa we kella û Çunki hukum, hukmê Allah avêtine pişt xwe û hukmê dî qebûl dikitin. Allah wextê ser Hristiyana, wextê ser wan ne baş tiştexlê, dibêje îşte wanakê wilo wilo kiritiya, bûne kafir, va her du tişta dibêje. Gotina Îsa kurê Xwedê haşa we kirina û digotina hukmê Allah avêtine pişt xwe û hukmê rahîba û însana pey wa de çûne. Îro însan nexwe werin. Û hukum bidin tiştê ku Allah en nefret kirtiye dibêje ev heqê min e, sifatê min e, ez şerîka vê meselê de qebûl nakim. Yanî hûn çi difikirin tek min qebûl bikin ama însan rabin hukma bidin însan pey wa de herê ew însan bê şibe çilo hemû Yahudî Hristiyan bûne muşrik û kafir. Ew însanê ku bidine pey wa jî vanakê dixine Rebbê xwe, îlahê xwe û dibine muşrik. Mêzên însan îro tên dibêjine mesela ya hûn nikarine vêga wilo bêjin mesela ma Ebû Cehîl û Muslimanê vêga weke hev in, ma Ebû Cehîl mêş dikir. Malesef malesef însan va tişta hemûka nizanin. Wellahî bila ev însan nizanin. Weke Adî ibn Hatem wextê dihat digote ya Resul me wara îbadet nedikir, me wara secde nedikir. Ema îtaat îbadet e. Însanê vêga malesef nizanin. Malesef malesef ev 90 sala piştî ku xîlafetê rakirine ev xocayê sexte tên ne ya rastî dibêjin televîzyonê de tiştê ne rast hene tiştê batil dibêjin. Ê tabî dewleta taxût tiştê rast nahêle bêje. Ma kîjan dewlet dixwaze dewleta wê tehdîd bibe û dewleta wê xerab be. Tiştê rast nabêjin û televîzyonê vedikin derew û batil heye. Hûn dikevine înternetê derew batil heye. Hûn dîzî dimêzin derew û batil heye. Hûn diçine derve sûkê derew û batil heye. Hûn diçine medresê mektebe derew û batil heye. Hûn diçine îş hûn kû dê derew û batil heye. Heq kêm nema kêm e nemaya. Bo loxtên vê gavê nake dibêjin însan tên dibêjin yaw ev min ji kesikî his nekiriye ez tenê ji te his dikim. Xocayê me ol qasî wire tên û miçikî wilo his nekiriye. Tu kî vê gavê dibêje elhamdulillah ummet şiyar dibe. Hin û hin û însan tên ser va mesela behs dikin ummet şiyar dibe. Ama maalesef ekseriyetê însana vanakê nizanin. Diyanet îro tê Her cuma xutbek tê, dewlet vê xutbê yanî yas dike, dişêne hemû diyanetê re, xoca jî tê wê qaxetê dixwîne. Dibêje eskerê me ku mirin şehîd in. Eskerê te ku şehîd in? Eskerê ê ku ji bona vê taxûtê herb dikin ku dê şehîd in? Dibêje dewleta me ber Xwedê me muhafeze bike. Dewleta te kî ye? Dewleta te dewleteke îşgal e. Ev dewleta te ne rast e. Xîlafet e vir. Wextê Atatürk laneta Xwedê ser bêhat vê dewletê îşgal kirtiye. Tu çilo karî bêjî ev dewleta min e. Tu çilo karî bêjî însan her raya xwe bidin. Ev diyanet hatiye çi wilo dike. Ka herin ji bona Xwedê ka siteya diyanetê vekin. Ka mêzin xutbeyê wa çi ne? Hûn kane mêzin xutbeyê wa çi nin? Ya aqlê we disekine. Ma çiqas em însan taxût û kafir in ya. Ya ma însan hîç Xwedê natirsê. Ema wextê tiştek ji bona meaş bike û wirê te û tirs qelbê te de hebe tu ya rastî behs bike îşte ev nake tu holê. Dinya dikeve fesadê de. Be wilo Allah dibêje zaten derza gomer em ê ser va nake ji behs kin êk însanê ku bikeve cehnemê kî ye? Xoca alim e. Alimê ê ku dixwast însan bêjinê ya ma çiqasî baş bû, ê ku ya rastî behs nedikirin, ê ku pêşî bikeve cehnemê alimê sexte ne, ê ku însana şaş dikin. Peygamberê me aleyhissalatu vesselam dibêje ve innema exafu ala ummetî le eimmetel mudillîn. Ez ji bona ummeta xwe tirsim îmam, xoca werin ê ku vê ummeta min şaş bikin. ولا تقوم الساعة حتى يلحق قبائل من أمتي بالمشركين حتى تعبد قبائل من أمتي الأوثان. Roja qiyametê nayê heta însanê ummeta min de bidine pey muşrîkan, heta îbadeta wa esnama, wa pût, wa şîrka ew muşrîk ê ku îbadet wa dikin, însanê ummeta min de şîrk bikin wa pûta ra tiştê çep ra îbadetê bikin. Peygamberê me vê nake dibêje ev zemanê îro ye. Malesef însan pey muşrîka de diçin. Pay taxûta de diçin. Halbuki Allah emir daye me em va nake red û înkar bikin. Derza me zaten min çêkir ser taxût çilê ki red û înkar dike. Însanek vêga mesela werê bêje temam ev taxût zaten min vêga nuqta xwe ya pêncî ev hedîsa Ebu Dawud bû. Bewlo însanê ekseriyetê vêga pay muşrika de diçin. Maalesef ekseriyetê însana bûne muşrik. Bewlo Allah hep dibêje welakin ekseren nas la ya'lemun welakin ekseren nas la yeşkurun. Ekseriyetê însana nizan, ekseriyetê însana muşrik in. Weleqed zera'na li cehenneme kethiran minel cinni wel ins. Me cehennem me çêkirtiye da ekseriyetê însana û cin bikevne wir de. Yanî ekseriyetê însan û cinna wê kevne wê agirê cehennemê de. Roja qiyametê Allah bêje ey Adem! Bijimêre 999 ew ê kevne cehnemê yek ew ê kevê cennetê. Be wilo hemû însanê vêga muşrîk ekseriyet wan muşrîk bin, dîn fehm nakin û ku dîn fehm kirtine heca xwe dikin tewhîdê fehm nekirtine. Malesef asl û dînê îslamê fehm nekirtine. Em vê nake kitaba Xwedê de behs dikin. Yanî bi rastî îşê me zor e mecbûr em vê nake zehf teblî bikin. Ve nake bêjine qewmê xwe de qewmê me şiyar bê. Em naxwazine qewmê me bikeve vî agirê cehnemê de. Ji bona roja qiyametê însan nerabin bêjine wellahî we ma kunna mine muşrikîn. Ya Rabbî em ne muşrîk bûn. Ew tiştê ku dibêjê para ji bona Allah ne mazeret e. Allah uzura te qebûl nake. Meyzin ez dewam bikim 5 Çima hukma wî însanî çi ye ê ku raya xwe bidê? Me vêga gote çi? Sukra hemû tiştê ku ê ku tu raya xwe bidî vekaleta te bistînê ew ê hukum çi bikê heq sukra te de jê dê tu jî hesab dê. Me gote do çi? Me gote ew însan dibê muşrik. Şipes ew dînê îslamê derdikeve dibê muşrik. Çimkî îslam nikarê demokrat bê û musliman bê çênabe. Ya dê musliman bê dê taxûtê red kê. Yan dê bêje ez ê her du ka meşin tu muşrik î. Sisê wê partiyê ê ku raya xwe diyê dixê Rebbê xwe, wê partiya ku raya xwe dixê didiyê di dixê îlahê xwe. 5 Ew însan hîç nebûye musliman. Çunkî hîç taxûtê red û înkar nekirtiye. Mezin derza me ya pêşî 5 Yani hîç ne musliman bû zaten. Çunkî însankî musliman mecbûr taxûtê red û înkar bike. Derz min çêkir zaten me gote çilek taxût red û înkar dike û çima mecbûrek taxûtê red û înkar bike. Şertê tewhîdê derza me ya di dua bû me gote şertê tewhîdê de Allah yani çilo însan dibê musliman la ilahe illallah Muhammedu Resulullah. Yani ger tu vê nake bêjî ber me gote şertê vê tewhîdê çi ne? Got dibê musliman Me got ya pêşî kufr bî taxût, mecbûr tu taxûtê red û înkar bike. Yanî tu vêga werê bêjî mesela ê temam demokrasî ez eleqa xwe nayînim, ez nabêjime kafirin, ez ê mêja xwe kim, ez raya xwe nadim bes e. Allah vê na qebûl nake. Allah na qebûl nake. Dibêjî mecbûr tu taxûtê red û înkar bike. Mecbûr tu xwe nakê dûr bike. Nikarî bêjî tamam ez raya xwe nadim ama însanê ku bidin ez eleqa xwe nikarî wilo bêjî. Ew taxût mecbûr farz e. Tu red û înkar bike wî nake. Tu red û înkar neke dibêjî bela xwe nayînim. Tu jî tu hîç nakevî dînê Îslamê. Mezê la îlahe îllallah çi ye? Me vêga gote taxût çi ye? Ê ku rabe hukma qebûl bike, kitaba Xwedê bavêje bêje ez ê jî sifatê Xwedê ê qanûna ez ê rajim ez ê jî hukm dim. Tamam. Me got ew însan dibê taxût. Allah tê dibêje vê taxûtê red û înkar bike. Ê tu werê tu vêga red û înkar neke, tu çi kiriye? Tu pey wî taxûtê de çûye. Allah me dibêje me emir, me farz kirtiye ji bo nava hûn vê taxûtê red û înkar bikin. Vêga însanek mesela nero dibêje la ilahe illallah, la ilahe illallah çi tê çi manê? La ilahe xwedakek nîne, îlahek nîne. Ez hemû îlah û xweda red û înkar dikim îllallah, Allah pê ve. Ama pêşî çi tê? La îlahe, ez hemû taxûta, îlah, Rab, xwedaya red, înkar xwe dûr dikim. Ji Allah pê ve. Ê ema tu vêga tu taxûta red û înkar nekê, tu va îlahê sexte û Rebbê sexte ê ku bijê em ê hukum din tu wa red û înkar nekê, tu tek dibêjê îllallah. Tu va nakê qebûl dikê û dibêjê îllallah. Allah jî heye. Ev hemû hene û Allah jî heye. Allah dibêje na. Ez îmana wilo qebûl nakim. Pêşî dibêje la îlahe dê xwe hemûka dûr kê, dê red kê, dê xwe temîz kê, dê xwe hemûka dûr kê û payre dibêje Allah pêva. Bewilo însanê ku taxûtê red înkar nekirdibe, nizanibe taxût çi ye, ew însan zaten nikare bê musliman. Çi qasî bêje ez musliman im ew însan malesef ne musliman e. Tamam. Bere mirov nerab nebêjne me ya ema wilo ya ê belkî wilo ya ema wilo ya belkî belkî nizanin mezin min vêga rahat bin dibêjne mesela însanek ê ku were vir camiya me hristiyanek were bêje ey azad ez xwazime vêga bibime musliman nelo em jî bêjin tamam şehadeta xwe bêne ew jî bêje eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammed abdû resûlû Ema salîba xwe jê neke, hep qirqa xwe de bihêle. Ew însan musliman e. Muşrik e. Dibêje wê çika xwe bavêje bêje na nikarim navêjim. Ew însan nikare bê musliman. Ya Hristiyanek were bêje ez musliman im. Ez kelîma şehadetê bêne. Mere mêş bike, rojî bigire, ema bêje Îsa kurê Xwedê ye. Tişkî tenê qebûl neke. Îsa kurê Xwedê ye. Ew însan musliman e. Ne musliman e. Ne musliman e. Însanek rabe werê me re mêş bike, bêje ez musliman im, rojî bike, sedeqa bide, nava me de ê baş jî be, hec jî bike, ama belkî salê du cara diya xwe re herê kilîsê û wilo kilîsê re jî pê Îsa re û Meryem re jî îbadetê bike, dua bike. Ew însan musliman e, ew însan muşrîk e. Yani kî wa wê rabe ew bêje ew însan musliman e. Yek rabe bêje musliman e û aqlê wî sivik e. Însanek çilo em kane bêjine însankî musliman ê ku rabê me re mêj kê, şehadetê bêne, rojî bike, zekat bide, em her çar sala wextê yan pênc sala wextê çaxê raya hat, herê ber sindoqê raya xwe bide, ew însan dibê muşrîk. Kengî raya xwe bavêje, dîsa emelê şirk kirtiye û bûye muşrîk. Ve hiç hiç yani uzra vê nîne. Şeş û ya sonê hukma însanek ê gorabê ê gorabê raya xwe bidê hukma wî însanê çi ye? Em têne sonê înşallah mêzên ya pêşî ez son tekrar dikim me gota sukra wî çünkü vekaleta xwe daye wî însanê ku raya xwe bidê hemû suncê ku ew dewlet dike sukra wî de ye. Zina helal dike, şerabê helal dike. Ew hemû fuhûşa ku dikin, ew însanê ku wir dimirin, pê herbê wî dimirin, ew însanê ku mala xwe bombe dikevine ser mala wan. Roja qiyametê dê hemû cewaba we dê. Însanê ku bîra wir vedixwin çimkî bîra hera bîra helal bûye, fîrmayê bîra vekin, bîra vegirtin. Wextê rabin bêjine faîz bere were helal û xweş bê, wilo digotin. Meclîsê wilo meclîsê wilo digotin, bere faîz were helal û xweş bê. Ev hemû tişt hûn ê roja qiyametê hesabê bidin. Weke we gotiye, çimkî we vekaleta xwe daye. Çilo hûn hene qurbana xwe bigurên eydê, eynî wilo vekaleta xwe daye û Allah vê şirkî ji bona we jî qebûl kirtiye. Dido, ê ku herê ber wê sindoqê raya xwe bide, ew însan bûye muşrik. Bê şubhe bûye muşrik. Sisê, wê partiya ya ku raya xwe bidê, xistiye Rebbê xwe. Çar, wê partiyê xistiye îlahê xwe, Xwedayê xwe. Pênc, Hîç ew ê ku raya xwe daye ne musliman e, çunkî hîç taxût fam nekirtiye, neketiye dînê îslamê de bîle. Şeş, li hemberî peygamberê me Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem derketiye, çunkî ev nakê ne menheca Rabbê me ye, ne menheca peygamberê me ye, li qarşê rêya peygamberê me jî derketiye. Hemû tiştê pîsîtiyê ew însan kirtiye ku herê tek raya xwe bavêje. Emelke tenê karê hemû tiştê te xerab bike. Mêzenin ayet heye Allah dibêje fe in tenazatum fî şey'in ferudduhu ilallahi ve rasulihi in kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir. Wextê hûn tişkî de pev biçin bikine îxtîlafê de herine cem Allah û peygamberê wî yanî kitaba Quran û Sunnetê de în tu'minûn în tu'minûne billahî wel yewmil axir ku hûn bi rastî roja qiyametê roja axiretê îman bikin û Allah yeqîn bikin hûn ê wilo kin. Allah çi dibêje? Wextê hûn bikevine îxtîlafkê de. Ê bi rastî Allahê îmana xwe têne û roja qiyametê yeqîn dike, ew ê çitem kitaba Xwedê û sineta peygamberê me, ew ê çara xwe ew ê vir bîne. Ayet ketî de Rabbê me çi dibêje? Dibêje Fela we Rabbik. Allah ser navê xwe sûm dixwe dibêje ez ser wî Rabbê te sûm dixim. Fela we Rabbik la yu'minune hatta yuhakkimuke fîma şecere beynehum thumma la yecidu fi enfusihim haracan mimma qedeyt ve yusellimu teslîm. Allah dibêje ser wî navê Rabbê te sûm dixwim kî win îman nekirtine heta win wextê win bikine îxtilafkê de win bikevine nava pevçûnkê de mişkilkê de win herine cem Allah kitaba Xwedê û peygamberî wî sineta wî û pê hukma ku ew dane hûn razî bin û qelbê we de nefret nebe. Bayra we îman kirtiye. Berî hûn vê nakê nekin Allah bijî ez sûnd dixwim we îman nekirtiye. Hûn ne mukmin in. Ayet ketî de Allah çi dibêje? Ve ma kana li mu'minin ve la mu'minetin iza qada Allahu ve rasuluhu emran en yekunu lehumul xiyaratu min emri. Ji bona zilamek û pîrekî mukmîn piştî ku Allah û peygamberî wa ji tişkî de hukum dan, qerarek dan, heqê wan nîne rêke dî veherin, rêke dî bigerin û ji wê pê ve. Ve men ya'sillahe ve rasûlehu feqed delle delale mubînen. Ama kî li hemberî Allah û peygamberî wî derkevê, ew nakê, Allah wî nakê şaş dike. Allah dibêje piştî ku Allah û peygamber rêkek şanî we kirtina, rê şanî we kirtina, heqê we nîne û rêke dî bigerin. Peygamberê me rêya demokrasî şanî me kirtiye. Peygamberê me jî karîbû bikeve parlamentoya dar û nedve. Ê em çi bikin? İnsan dihatine îşkence, insanê feqîr zulm dikirin, hinek çûne Abesîniyên, işte baz dane wir, îşkence hebû, birçî bûn. Peygamberê me rokê negot ez ê kevime parlamentoya dar û nedve, ez ê wir îslamê hê dêlînim. Tişkî wilo peygamberê me got. Zaten însanê ku îro raya xwe didin, bi rastî bêjin kî îro raya xwe dê dibêje ez xwazime şerîat were, ez raya xwe dime wê partî de şerîat were. Ya tişkî wilo ne berdin vê deroya. Bes vê bes va derewa bêjin. Bes va derewa bikin ya. Kî ji wa vêga raya xwe dê dibêje ez şerîat were. Wextê bi rastî wilo bane roja ew 15 Temûz, 15 Temûz wextê ew darbe çêbû ya FETO wextê hat însan ew reîsê wir û mîlletê qewmê wir ku xwastibane wê şevê wê şerîat anîbane. Kes nema karîbû çunku hemû qewm ser wê cehdê bû ku wê rojê qewm xwastibane û reîs xwastibane wê rojê ew ê şerîat anîbane. Tam çi got? Gota me şehîdê demokrasî da. Vêga em ê demokrasiya heqî meşîne. Dînê xwe seçmiş kirtin. Gotin em vêca demokrasî seçmiş kirtin. Vêga em ê rast, demokrasiya rastî em pey wê de çin. Berdin va derewan. Allah peygamberê me rêya demokrasî şanê me nekirin. Hûn dibêjine belkî wextê hûn her 5 sala herin raya xwe bidin û bêjine ber şerîat were hûn pere mala xwe rûnin wilo ew ê şerîat ê. Ya me aqilê we heye. Ev menheca peygamberê me bû. Hûn qasî sivik ew şerîatê yani hûn çi raya xwe din û rokê ew pere şerîatê. Ev tişkî wilo asla nîne. Asla tişkî wilo nîne. Ez xwazime son ayetê bixwînim û werime sona derza xwe. Allah Kur'an dibêje إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. سوزا و إنساني گو مكمن اگو تباکی و کتابا خودی و قولی پیغمبر سنتا پیغمبری ما خبر که تنید بجن سمعنا و أطعنا ما حس کرد امی دنا پای امی اطاعت کن أولئك هم المفلحون. الله بيجي ها أفناكي إيجو قزنش بجن أفناكنا ها أفناكنا إيجو رجاء قيامتي إيجو بكنن إيجو دروما وخوش بين ونزانن یان وا هەموو دەرزی گوە ڤێگا حس کردن مە کتابا خودی مە وەرە خوەن ئایەت مە خوەندن مەژنە سەرێ خوا نە ئەم پارتێکی زەم دکن ئەم تەک مسلمانن تەسلیمی ڕەبێ خۆنان حکوما کەسێکی قبول ناکن پەی کتابا خودێ پەی پەیگامبەری خۆ دەچن ئەم ڕۆژا قیامەت خوازنە پێ پەیگامبەری خۆ رابن کی بدی پەی ڕەئیسکی دی بدی پەی پارتکی بدی پەی پارتکی پارتیە ئەو ڕۆژا قیامەتە ئەوێ پێوێ پارتیە پێوێ ڕەئیس ئەوێ رابێ بەر هەموو بفکرن پێ کی تخواز رابن. Ayet Rabbê me çiqa xweş ku soza însanê mukmîn wextê tu bakê wa nakê davetî kitaba Xwedê suneta peygamber bikê dibêjine semî'na we eta'na me his kir em ê îtaat kin. Vêga hûn karin bêjin yan hûn ê bêjin me hemûka vêga me his kir semî'na we eta'na em teslîm bûn em ê îtaat kin. Allah çi dibêje hûn vê nakê bikin roja qiyametê werin ê qizinc kin. Ew ê dirûma we xweş bê hûn ê kenin. Ema hûn bêjine semî'na we esayna weke muşrikê Mekke berî vêga digotin me his kir ey Muhammed tu çi digot me hemû ayeta me his kir ema we esayna em ê xwe qarşî vê îsyan kin em vê nakê qebûl nakin em em îsyan dikin em va nakê qebûl nakin. Yan hûn ê weke însanê mukmîn ê ku Allah dibêje hûn ê bêjine semî'na we eta'na, me his kir û em îtaat kir, yan hûn ê bêjine semî'na we esayna, me his kir û em îsyan em ê kin. Wellahî malesef însan tewhîdê vêga fehm nekirtine, tewhîdê fehm nekirtine. Însan îro dibêjine belkî wextê vêga malê rûnin, Rabê mal rûnê işte êvarî rokê heftê carke çime bîra vedixwim. Ê ez wê bîrayê ji ber dim ez tam cennet ez ê kevime cennetê. Ê tema cana sixêfa dikim ez va sixêfa ji ber dim ez ê kevime cennetê. Ê temam hereket ne mehane ne baş in ez dajime wê faîzê ê go faîz jî ez vê nakê ji xwe bavêjim ez ê kevime cennetê. Wellahî billahî ne wilo ye. Em nabêjine hemû însanê ku gunehkê bike ew ê dibê muşrîk. Em nabêjine însanê ê ku bîrayê ve xwe dibê muşrîk û kafir. Em wilo nabêjin ê ku zina bike nabe kafir em wilo nabêjin. Ema em bêjine însanê ku rabê mirovek rabê şirk bike ew nakî dînê Xwedê de derdikeve. Însan rabê şirk bike wellahî dirûma we zor e. Mesela nem ser heram helal diştexin. Vêga însanê ser vas xocayê sexte dibêjine belkî em Muslumanê dört dört em baş in em çiqasî însanê baş in ê em sê çar tiştê xetayê me hene em va nakê jî berdin ha em em tam in. Ez ser me heca xwe çêkim ha peyra ez tam im. Ne wile wellahî ne wile em mesela ku em behs kin mesela tewhîd e fitrat e mecbûr va nakê zanibin û va nakê nizan roja qiyametê Allah uzra we ef etmiş nake. Allah çunkî berî hûn were dinyayê we soz da Allah Allah gote şahidbûn bênin. Elestu bi rabbikum Ez ne Rebbê we me? Me hemû gote bela em Rebbê te ne. Em hatine dinyayê însan me re behs kirin, kitaba Xwedê hate nazil kirin, peygamber hate cem me, em dîsa fehm nekin. Ard û ezman hemû ji bo na me îşaret in, em dîsa tewhîdê fehm nekin, ê pare em vefat bikin, melek were cem me bêje men Rebbo kî Rebbê te ye? Zimanê te wê rojê nema diştexile, qelbê te wê iştexile. Me wilo zehf dîqet bikin. Va nake qebûl bikin ji bo na we ye, ji bo na axireta we ye. Weke me vêga got, semî'na eta'na, me vê nake hez kir, em îtaat dikin, em didine pey vê nake, em melakîn, em tiştê taxût û muşrika û şirkê red û înkar dikin. Wa axiru da'wana enilhamdulillahî rabbil alemîn.